Hejmareka fermanberên Rêveberiya Fermangeha Jîngeha Duhok in. Wan genimê hêrayî li Çiyayê Gare li ser befrê dana ji bo ku giyanewer û balinde bixwin. Ji ber ku dema befr dihêt, dîtina xwarinê bi zehmet dikevît. Em tenê neşên wek yanî vî wacibî rabîn, em heskên hawilatî jî harîkar bin gel me. Taybet ez bêjim wextê hawilatî berev van devera têt û geştiyarê me geştekî diketin, pêtivî ye ew paşmaw yan bermakiyê xwe yê di nav malê de çi samon bit, çi dexlûdan bitin yan birinc ma bitin, li gel xwe bînitin da pitir giyanewerê me bişêtin yanî yê pêz bitin û xwarin bo bête peyda kirin. Li dema van fermanberan genim li ser befrê belav dikir, hejmareka qutabiyên Zankoya Duhok jî ji bo geşkirinê hatibûn nava befrê. Wan jî pişikdarî di gel de kir. Em wek qutabiyên Zankoya Duhok me qesta nav befrê kiriye bo merema geştekê û me dîtiye ku desta jîngehê rabûyne bi danana Danî bo giyanewerên kêvî û me jî viyan pişikdariyê digel wan de bikin. Em wek qutabiyê perwerda binyat em bi geştekî hatîne nav befrê. Me dît ku fermangeha jîngeha Duhokê hatiye bi danana xwarinê bo giyanewerê kêvî û balindan. Me jî viyan beşdariyê digel we bikeynê bi dilxweşane me jî beşdarî di vê çalakiyê de kir û em gelek keyfxweş în ku me beşdarî tê de kir. Belavkirina vê xwarinê ji bo balinde û giyanewerên kîvî li nava vê befrê de ramana wê yekê digehînit ku mirovan jî dilovanî hember balinde û giyaneweran heye. Kesên li deverên çiyayî jî dijîn, karên bi vî awayî gelek giring dibînin. Vêca ev erkekî însanî ye rastî hikmeta me biket. Ev heywanete dihêt her heywanetekî bîtin dê vî erzaqê xotin yanî eve jî erkekê gelekî giring e ser milet me însan e xaseten. Çimkî heywanê ma ya birsî bi me te vê gavê di vî çolî re. Vêca ev erkekê gelekî giring e û ez rastî em hêvîdar în hikmeta me gelek giringî bide te vî vî tiştî çimkî ji ber vî heywanetî ev heywana xir dimirî ji birsa de. Belavkirina vî danî jî nava vê befrê de reng e bibîte rêkek ji bo ku giyanewar û balinde ji mirinê bihêne parastin. Bi vî awayî jî sirûştê Kurdistanê di her bi ciwanî mînit. Li dema befreka zêde li çiyayên Herêma Kurdistanê dibarît, reng e ta radeyekê giyanewer û balinde birsî bimînin. Lê bi havêtina vî germî bo nava vê befrê dê bîte rêke ku ew balinde û giyanewer birsî nemînin. Abdullah Taha, War TV, Çiyayê Gare devera Amêdiyê.